Di rewşa penaberiyê de hêvî û xewnê penaberan diçilmisin û wekî bexçeyên gulan pêwîstiya wê bi avdanê heye. Jimarek ji zarokên kampa Dara Şikranê bi hezkirina muzîk û dîlana kurdî xwe dane hev da ku hêvî û xewnên xwe ji nû ve geş bikin. Ê ku dîlanê dikin dengbêj bi jî dengê wan xweş bin em wan dielimînin yanî grûpa ku bistirên jî. Bi hev girêdayî ne teqrîban neh heb deh heb li cem in. Em berdewam dikin bi şeklekî daîmî yanî bi hevdû re em berdewam dikin bi ser çi debkatê ku gineh em tînin em didin wana. Ew jî debkatna ji cîna tînin ji xwe re em wana dielimînin û bi hevdû re distirên jî û kêfxweş dibin. Ji bo em vê rewşa xwe wek dibê xwe derbas bikin bi xweşî. Ji bo ku ew jî hinkî vê tehliyê ji bîr bikin ev nexweşiya ku em ketinê dê bi ser me de hat yanî. Ev zarok dîlana kurdî yan filklorî li dar dixin. Weke dîlana kurmancî û şêxanî û horzî û çaçanî. Ago hevala bi xwest bi wan mirte hemû ke dîlan û stran ji ferqitiyê naximne qebêlan. Dîlan jî xweş e û stran jî xweş e. Bes dîlan bi kûn li ser filklor e. Ew bi kon xweştir teb'an. Ji aliyê xweş ve dirin çikê xwe tedrîbatê xwe dikin û hem tiştê xwe dûran vedigerin malê. Carna jî hek dinya nîro bijî ca me nahêle qitê nexweş jî ca me nahêle bi kûn em me nexweş in dixwazin herin bes ca me jî nahêle. Ala welat çar reng e, dil fire ye û ne teng e. Lê berba xwe li ba dîke, xweşik e û zor çeleng e. Zarok kulîlka jiyanê ne û dema ku bi dengê xwe strana dibêjin kêf û xweşî dibare. Di nava dîwarên penaberiyê de bêhna gulan ji va zarokan difore û li ser dengên têlên tembûrê xwe fêrî stran û dîlana kurdî dikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Dara Şikran.